Kurdên Rojavayê Kurdistanê birêjeyeke mezin hilgirê ola Îslamê ne û rêzeke mezin di din bûne û ferîzeyên wê ola ku rêzdariyek wê ya taybet heye li nav bêhteriya Kurdan li Rojavayê Kurdistanê wekû erkekî pîroz têne bicihanîn. Welatiyên Müslîman yê Rojavayê Kurdistanê salane di heyva Remezanê de bi rojî dibin û berê xwe didin mizgeftan ji bo nivêjkirinê ku yek ji wan nivêjên taybet bi heyva Remezanê nivêja terawîha ye. Di serdemaniha de piştî ku rejima Esed Rojavayê Kurdistanê radestî Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD kir wekû her aliyekî ji aliyên jiyanê li Rojavayê Kurdistanê ew alî jî hat paşguhkirin û ew rêzgirtina taybet bi heyva Remezanê berova ji wê yekê PYD di bircewendiya projeyên xwe de yên tek alî û nerewa bikar anîn. Di vê heyva pîroz de li cihê ku PYD berê xwe bide parastina welatiyan û başkirina xizmetguzariyan ji elektrîk û pêdawîstiyên malan PYD çekdarên xwe li pêş mizgeftan bicih kirin bi mebesta girtina ciwanan û hajotina wan ji bo leşkeriya xwe ya neçar ya ku bûye yek ji sedemên sereke yên valabûna Rojavayê Kurdistanê ji ciwanan ku bi hezaran ciwanên Kurd li serzemîna dagîrkeran bûne qurbanî. Di vê heyvê de li bajarê Hesekê û di dema nivêja terawîha de çekdarên PYD ciwanên ku ji mizgeftê derdiketin radigirtin û hejmarek ciwan li berderiyê mizgeftan girtin ku belgenameyên paşvexistinê bi wan re nebûn. Herwiha çekdarên PYD rêgiriyek li pêş mizgefta gundê Hîmo yê navbera Amûdê û Qamişlo de danîbûn. Ew jî bi mebesta girtina ciwanan û birina wan ji bo leşkeriya xwe ya neçarî. Di destpêka heyva Remezanê de û berova jî hemû pransîpên mafê mirovan, rêveberiya PYD li bajarê Minbic eşkerekirina fitarê di heyva Remezanê de qedexe kir û ew yek bû cihê nerazîbûna çalakvanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê ku navenda karûbarên olî ya bi ser rêveberiya Minbic ve biryarek belav kiribû û têde hemû welatî pabend kiribûn bi rojî girtinê. Herwiha li gor wê biryarê ew kesê neçar be bi rojî nebe nabe wê yekê eşkere bike û kesê ku pabend nebe raserî sezadanê tê ta astê zindankirinê. Çalakvan û raghankarên Kurd ew yek bi dijî prensîpên şoreşê û azadiya derbirînê dîtin û gotin ku bêhnek Daişê ji wê biryarê tê. PYD di hemû warên jiyanê de bi awayê xwe yê ku nezanî û nepisporiya rêveberiya xwe tê de diyar dike şikestin anî û nikarîbûn rêz û hurmetekê bidin ola Îslamê û ferîzeyên wê yên pîroz di heyva Remezanê de. Şêrîn Kîlo Ark